گلک سپاس کن با هفکارم ویویان فتان و چیگان و داو لقامش توی گلمه بو هفرین جا بیماره که ما گرینگ هیا خاتون مگان بودت برای برای سازی آسایش کرد لواشنگتونی که نها لسلیمانی گلمه برای نهاجی هر دنوان آلوزیان دا لروجاوی کردستانی بو خاتون بودت دما باشون وکل لیکولین بانه که لروجاوی کردستانی جبون رêkeftina جهاتیه کرن باوری و چقاسی به پیمانه هیا gelek spas. Ew peyman ne meseleya baweriye, ev meseleya berjwendiye. Me dît ku yani divan ew 10-15 rojin li piştî ew rêkeftina hejdê mehê çend guhertin hatin kirin di ev peymanê nû da. Ew peymanê nû ne yani ew kas fire û ew kas yani em dikarin bêjin giştbîniye ji bo Kurdan wekî ew hev peymana dehê adarê. Ama ew yê siyê mehê ji ew hevpeymana hejdê mehê baştir e yani di çend xalin giringê de û em dikarin bêjin ev encame yek ew navbênkariya Amerîkî navbênkariya Başûrî Kurdistanê û ew mobilizasyona gelê her çar parçeyê Kurdistanê em dikarin bêjin ku tî kes şev li bajarên Kurdan naxwaze û ew bi cîanîna peymanê bi awayekî aştiyanê li gor berjwendiyên her aliyanê. اگر لگوری برجه بندیان به چه مترسی لسر وی رêkeftinê heye welatên garantor henin؟ بله welatên garantor hene. Wek ew yani hevkarê me viyan gotiye ew çavdêriyê koalîsyonê heye li ser ew ketina hezin hikûmeta Sûriye di nav hesekê de ew rayedarên qasede rêveberiya xwe ser got ku ew garantoriya koalîsyonê wê hebe û ez bawer dikim yani em wê bibînin ku hezin koalîsyonê dewletên wekî Amerîka, Fransa û Brîtanya dixwazin ku ew wê ser bikevin naxwazin ku şer wê ji nû vê derbikevin. خاتون بودتون وکل لêkolereke aşîtiyê berpirsên rêveberiya xwe ser gotin ev rêketin rê li ber komkujiyê digire. Bi raya te ji bo aştiyeke mayînde bo aştiya civakî ev bes e? Na, ev ne bese. Rast Girîngê ku ew şer hatiye sekinandin û ew komkujiyê û pakijiya etnîkî yani rê li ber van sûcên şer hatiye gotin. Lê yani ev ne bese ku xelk dikarin jiyan bikin. Yê girîng ji bo aştiya mayînde ku Mafên Kurdan wê werin bi awayekî fermî naskirin di destûra Sûriyê û ku yani Kurdên Rojavayê Kurdistanê dikarin yani ne tenê wek yani yek kes du kes yani takesi yani şaxsî beşdarî dibin ama wek yani netew yani di nav gelên Sûriyê dikarin wek Kurd beşdarî di siyasetê dibin bi awayekî aştiyane û bi awayekî demokratîk. Kewata berîn hate got ku ev rêketin li gorî berjevendiyan e. Berjevendiya Kurdan li vir de çi ye? Niha yani em dikarin bêjin esasî ku ew wê hebûna wan di Rojavayê Kurdistanê de diparêzin. û ew yani hatiye misoger kirin di hevpeymanê de. Me dît ku mîna hezin artêşa Sûriye wê naçe nav bajarên wekî yani bajarên Kurd û tenê ew hezin ewlehiya giştî wê werin ev giring e. Em dibînin ku hezin yani ewlehî wê ji asayîş pêktin û ku hezin qasede wê tevlî artêşê dibin van tiştan giringin yani Kurd wê li herêmên xwe dimînin û di saziyên ewlehî û siyasî yani wê ciyê xwe digirin. Ama wek min got nê tenê ev e yani berjwendiyên Kurd jî çi ne gerek ew mafên wan di destûrê de werin parastin û gerek ew yani bikaribin bi awayekî aştiyane wek Kurd yani beşdarî di siyasetê dibin. Baş e. Dema ku tu li Rojavayê Kurdistanê bûyî we çi belge li ser tawanên ku hatin kirin kom kirin? Yani em niha ne di karê belgekirînê de ama me gelek sazî û ew yani nûçe û yani münazzemat dişopînin ku vê karê belgekirînê dikin. Me dît ku ew medyayê Kurdî û saziyên mafên mirovan gelek belgê kom kir li ser êrişîn li hemberî Kurd bet ji ber ku got ew Kurdin. Me dît yani êrişîn li ser xelkê sivîl hebûn û ew yani sûcên şer li hemberî ku kesin ku hatine girtin hebûn. Ev belge hemî cem saziyên mafên mirovan hene
والجم يعني بتایبەتی مدیا کوردی هەیە از دکارم بێژم رۆڵە مدیا کوردی divê pêvajoyê de pir girîng bû divê meseleyê de em van tiştan dişopînin û em yani di karê xwe de em van tiştan bilav dikin bi endamên kongrê re bi rayedarên hikûmeta Amerîkayê re ev karê pir giring e ku hatiye çekirin û em wê vê mijarê bişopînin. Yani ew belgana dikarin bandorê li ser siyaseta Amerîka li hemberî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike? Em dikarin bibînin ku van belgeyan bandora wan beriye niha hebû û heta niha yani wê bandorek hebe eger ew binpêkirînên rêkeftinê û binpêkirînên mafên mirovan yani berdewam bibin. Medî yani divan 10 rojên dawî de 15 rojên dawî de yek ji sedemin ku ew hevpeymanê nû yani piçek baştir bû ji bo berjwendiyên Kurdan ew bû ku li betaybetî Kongreya Amerîka di nav rayedarên Amerîkî de nerazîbûnek hat çekirin. Dema dîr ew dîmenên binpêkirînên li hemberî Kurdan, dema dîr ew rewşa bê îstikrarî ku ew êrişa hikûmeta Sûriyê çekir. Eger yani ew dibînin ku van belgeyan yani ku ew binpêkirînên mafên mirovan berdewam bibin, mümkün e ku ew wê yani carekî din tiştekî bikin li hemberî hikûmeta Sûriyê. Ji bo vê komkirîna vê agahî bi awayekî profesyonel pir giring e. Xatun Bodette hem weke lêkolerekî hem weke çavdêrekî gelo projeya xwe bi rêveberiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê hîna şansê wê heye ku hebe yan jî ketiye nav qonaxeke metirsîdar û aloz de? Yani em dikarin bêjin di aynê wektê de hem metirsî hene û hem derfet jî hene. Em dizanin ku ev rewşekî pir zehmet e yani ji bo Kurdan li Rojava û li Sûriye û metirsî hin hene. Medî çawa li derhafir ew hikûmeta Sûriye û rêveberiya xwe ser li hev kir ser agirbestekî û hikûmeta Sûriye piştî çend sal agirbest binpê kir. Lê di aynê wektê de di nav ew hevpeymanê de xalin giring hene ê li ser tevlîbûna qese de li ew tûmenên xwe di herêma xwe de ser tevlîbûna asayîşê û ser ew berdewamiya hemî karmendên sivîl ê rêveberiya xwe ser ew derfetin giringin. Em jî dibînin yani derfet ji bo ew berdewamiya danûstandinan hebin mînak ew şandeya Kurdî gelek kes dibêjin ew dikarin werin Şamê û di ser tiştin wekî yani statûya Kurdan di destûrê de perwedeya bi zimanê Kurdî yani ew dikarin rola xwe bilêzin. Yani derfet hîn hene ji bo ew meseleya Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê nabe meseleya şer û dikarê bibe meseleyekî siyaseta aştiyane û ez bawer dikim dema ez dibînim çawa xelkî Rojava yani daketiye navkolanan çawa ew çalakî çerkir çawa Kurd da her çaparçê Kurdistanê piştgirî dawan ku Kurd dikarin bibin yani hezekî siyasî ê pir giring yani di peşê roja Sûriyê de ama yani ew metirsî hin ne hemî hatiye xilas kirin gerek her kes yani çavên xwe yani vekirî bin û gerek ew şopandin berdewam bikin û rola wek min got ew hêzên garantor wê gelek giring be divê konaxê de. Gelek spas kim Xatun Meghan ku li gel me bûyî spas bo Xatun Meghan Bodette bi rêvebera saziya aştiya Kurd li Washingtonê ku Silêmaniyê gel me bûyî her bişî.